Li kampa Gewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê grûpa Melek ya Berberiyê dest bi hilmetek berberiya bêberamber kir. Ev çalakî hat bi helkefta meha Remezanê û hatina cejna Remezana pîroz di azarê penaberên di wê kampê de sivik bike û mîna kêfxweşiyekê bixe dilê penabera. Xayeta me ji vî tiştê hanê em nas dikin wed'ê însanê penaber gelekî mehdûd e. Te nas kir ça ez jî penaber im. Wed'ê însanê penaber gelekî mehdûd e. Em hatin vê dera hanê îro ji bona em kêfekê têxin dilê van zaroka, em kêfekê têxin dilê her însanekî penaber. Yanî ne bes ji bo zarokayê, ji bo zilamayê, ji bo pîrekayê bes em dixwazin wek dibêje em kêfekê têxin dilê wan bes her ev xayeta me ye. Niha em li vê derê wela para me qisandin û gelekî kêfa me hat û yanî modêlatê xweşik ji me re çêkirin û kêfa me hat. Kêfa zarokê biçûk hat û keçik jî got pora çêdikin û kêfa me hat. Û sala were em ê belkî înşallah em Sûrî bin em dîsa ewilê pora xwe biqisên. Ev grûp ji çend keç û ciwanên Kurdên yê Rojava û Bakurê Kurdistanê pêk tê, her wiha çend ciwanên Erebên Iraqî jî di nav grûpê de heye û armanca wan ew bû ku barê zehmetiya jiyanê li ser milê penaberan sivik bikin. Munaseba cejnê Remezanê em hatine bi derê hemlek xeyrî em bikin. Ji bo mehnê me ke em qesas in meselen salon in. Em musaedê ji bo ehlê Sûriye xwedanê me ehlê me em bikin û înşallah hemlek baş bî em musaedê bikin yanî em zanin ewa nikarin meselen biçin ay salona li kampê rûniştine salon tune ne meselen wed'ê wan zor çetin e zor zehmet e. Û yanî kêfekê têxin dilê wan bi xez van zarokan e. Hatinin porê wan biqusîne van keçikana van xorta zarok qism ew qismê xort porê zarokan diqusînin û em vê deke. Belkî gelek bibînin ku ev çalakî biçûk e, lê karî kêfek mezin bixe dilê wan zarokan de. Ji bo bernama Ark Raman Hiso, Kampî Gewregosk.